çarşamba bxêr bînerên çarpel medya ez baroj nû projevekî warane em ê wî ew behsa jî heceta ku heştê û neh sal ya zimanê Kurdî ku tê pîrozkirin panzdeh Gulanê lê panzdeh Gulanê de wextê me nebû em ê îro bi giştî behsa çar koverên û rojnameyên Kurdî bikin yek ji wan hewar ku destpêka wan e ronahî rojanû û stêr em ê bi kurtayî behsa wan bikin heta ku wextê me têr bike dê mêvanê min Saîd Baroj li ser van bûyeran li ser van rojnameyan lêkolînê wî yên bi rastî bi ciddî hene û ew ê bi kurtayî behs bike ka kengê derketine çawa derketine kî nivîsandiye kî nenivîsandiye kî ja rojname dû kî ja niva hatiye em ê behsa wan bikin belê birêz Saîd Baroj tu bixêr hatî nava xêrê davî serçavara ava çend bernameyên bi hev rane me ji rojnama Kurdistanê û heta niha em hatin heta nêzîkî 1940 dûî navbenî de çi rojname kovar û bultenên Kurdî hebûn li ser ziman û çand û siyaseta Kurdistanê me her yek ji wan xiste bernamekî û heta niha jî em hatin em hatine helqat dawiyê di helqat dawiyê de çar ewkê xwe em ê carek din bi ser ve biçin û ka dê çawa be bername hêvî dikim bînerê me kêfxweş bin û eger hebe pirsê wan û daxwazê wan em bi kêfxweşî em ê bersiva wan jî bidin û carek din tu bixêr hatî û kerem ke nava xêrê davî û êvar baş dibêjim ji bo cenabê we jî bo hemû temaşevanê çarpel medyayê belê ew bernama me nû bi münasebeta heştê û nehemîn salvegera çapkirina kovara Hewarê û wek bi girêdayê Hewarê wek berdewama rêzeya Hewarê wek berdewama zincîreya Hewarê ronahî rojanû û kovarê stêrin îşev sohbeta me wê ser van kovara be kerem belê em hema ji Hewarê dest pê bikin yani hewar li ku ji aliyê kî ve li nivîskarê wan kî bûn mebesta wan çi bû naveroka wî çi ye hema wisa pirsê xwe pêşî bêjin dijî dewam ke belê bi rastî beriya destpêka mijarê babetê dixwazim bi münasebeta kronolojiya dîroka me bîrxistina bûyerekî bikim û bûyerekî dîrokî bînim bîra we sibê 27 Gulan 27 Gulanê salvegera darvekirina Seyyid Abdulkadir kurê wî Seyyid Mihemed Kemal Fewzî û hevalê wan şeş hevalê wanê din bi münasebeta vê rojê ez bi awakî bi hurmet û rêzdariyê van şehîdê doza netewa Kurd ku 23 meha Gulanê biryara darvekirina wan hatibû dayîn encama mahkemeyekî siyasî da û 27 Gulanê jî ev kadroyê tevgera Kurd Diyarbekir ber mizgefta mezin hatin darvekirin dubare dixwazim van kadroyê me paye bilind û ketkarê doza netewa Kurd bi hurmet bi bîr bînim û her wiha berdewamiya babeta xwe bikin belê berê jî me bas kiribû dema basa bedirxaniya bibe bi taybetî her du birayê
بدرخانی جلادت و کاموران دما باسا چاپمنیا کرد ببه و وشانگریا کرد ببه نویساندنا کردی ببه قلم هری جهاتی نه بدرخانیا ده دو قلم هری جهاتی نه دستپیکا سال 1913 حتی ام بیجن کولاندنا بیرا قدری 1951 جلادت بدرخان و هر وها برایوی کامران بدرخان خباتا سیاسی و کلتریا نتوا کرده قناغ به قناغ وظیفه گرتنا سرمله خواه کتنا بنبار خبات سیاسی و کلتری تایبتی چاپمنی لخباتا وانا نویساندن دما کوانباس بکن تایبتی او خبات دیروکاوی دستپیکا 1913 حتی یکمین نویسا جلادت بدرخان بخواه هجمارا پنجمینا کووار سربستی دا چاپ بویه نامه یکیوی 1908 yani dama em دیروکاش دایک بونا جلادت بدرخان برچاوی خواه بگرن 1893 و 1908 او نزدیکی چند سالیه 8 وی داره 13 نزدیکی 20 سالیه یکمین نویساوی دناو روزنامه سربستیه دا چاپ بویه yani neziki 15 saliye ne 20 saliye jüve roje şunda karu xabate nivisandine ser demu ser zeminu demi cuda cuda berdevam kiriye ali rojnamevani da xabataviya sereke dinav rezi cemiyete taliya Kurdistan'e da ev dinav rojnama serbestiye da peşi vek editörü Aligiri Mevlanzade Rıfat dest bekare rojnama vani kiriye heman demi ev kuncuk niviseke kolumniste de rojnama serbestiye da her vaha birayvi Kamuran Bedirxan jî de rojnama serbestiye da kuncuk nivisi dike yani kolumniste divê demê da bi navê rojnama Türkçe İstanbul organa cemiyeta muhibani İngiliz divê rojnameyê de jî çendek meqaleyê Celadet û Kamuran derketine ji ber ku ew rojname zê rojnameyekî muxalîf bû wê demê yani xebata wana rojnamegerî ya profesyonel em karin ji salê 1919 virda bidin destpêkirin serbestî divê demê de wek organa Cemiyeta Taliya Kurdistanê derdikeve çap dibe her du birayê Bedirxanî û bavê wan jî nav da endamê Cemiyeta Taliya Kurdistanê ne ser navê Cemiyetê rojname çap dibe Mevlanzade Rıfat jî û Emin Alî Bedirxan jî Mehmed Emin Bedirxan jî du dostê nêzîkê hev beriya damezrandina Cemiyeta Taliya Kurdistanê wan bi xwe partiyekî damezrandibû bi navê Partiya Radikala Gel yani Radikal Avam Fırkasî Mevlanzade Rıfat serokê vê partiyê bû Mehmed Emin Bedirxan cîgirê serokê partî bû piştî ku Cemiyeta Taliya Kurdistanê xebatê damezrandina Cemiyeta Taliya Kurdistanê dest pê dikin li ser hewldana Seyid Abdulkadir ew têne îxlan kirin ew jî tevlî xebata Cemiyeta Taliya Kurdistanê dibin û bi vê awayî xebatê wan dest pê dikin xebatê wan li İstanbolê heta dawiya 1922 devam dike meha 1922 dema ku İstanbul dikeve bin hukma Kemalîsta
muhalifê wê demê Kurd û Türk mecbur dibînin terka İstanbolê bikin birevin kî bikeve dest hêzê Kemalîsta vana digirin heps dikin dikujin. Celadet Bedirxan û birayê xwe Kamuran Bedirxan zê du kadroyê tevgera Kurdin ku wê demê mecbur dibînin dawiya sala 1922 terka İstanbolê bikin. Ji İstanbolê berê xwe didin Almanyayê. Wê demê Almanya jî di nav buhranekî mezin de ye. Diçin Almanyayê xwendina xwe li wê derê berdewam dikin. Heta sala 1925 xwendina xwe xilas dikin û 25 Celadet berê xwe dide Misrê li nik kekê xwe Süreyya Bedirxan. Diçe Misrê da ku ji Misrê karibe rêkî bibîne wê demê tevgera 1925 dest pê kiriye da ku bigîje saha tevgera 1925 lê mixabin nikare bigîje ta ku digîje evkê ji xwe tevger xelas dibe. Celadet Bedirxan sala carekî din vedigere Almanyayê xwendina xwe temam dike. Sala 1927 dema ku xebata ji bo damezrandina xwebûnê dest pê dike ew jî carekî din tê binxetê yanî Kurdistana Sûriyê ew jî tevlî xebata cemiyeta xebata xwebûnê dibe. Xebata xwebûnê Menduh Selîm Beg û Mevlanzade Rifat û Mihemed Şükrî Paxir Madenî dest pê kirin. Dema Celadet jî ji Almanyayê tê ew jî tevlî xebatê dibe û di encama vê xebatê de 5 meha 11 xwebûn tê damezrandin. Celadet Bedirxan wek sekreterê pêşiyê xwebûnê tê destnîşan kirin û bi vê awayî xebata xwebûnê heta 1900 xwebûnê de heta ku rêxistin fese dibe xwebûn heye lê ew xwebûn wek berdewamiya tevgera 25 rêxistina tevgera Agiriyê mesuliyetiya rêxistina siyasî digire ser xwe şervanê Kurdê ku li mintika Agiriyê herêma Agiriyê berhev bûne li wê herêmê endamê rêxistinê li gor bernama xwebûnê rê dikin herêmê da ku rêxistin bikin û tevgerekî nû dest pêke. Tevgera Agirî bi serpereştiya İsa Nûrî Paşa û bi bernama siyasî û rêberiya siyasî ya xwebûnê dest pê dike. Piştî ku tevgera Agirî bi ser nakeve hereketa Agirî têk diçe kadroyê xwebûnê dikevin nav xebatekî din gengeşî di navbera wan de gelek gengeşî çêdibin. Dibêjin baş e em bisekin magelo ya em xebat bi rengekî din bidin domandin. Dawî dibêjin alî çekdarî da leşkerî da em ser neketin lê em karin alî siyasî alî civakî û kulturî rewşenbîrî xebatê berdewam bikin. Rewşa wê demeya Sûriyeyê jî müsait bû. Sûriya wê demê dibin hukma Fransayê de bû, manda Fransayê bû. Di vê çarçoveyê de dixwazin xebatekî kulturî bidin dest pê kirin. Ew xebata kulturî dest pêkê weke xebatekî kolektîv çê dibe. Ji bo ku ew xebat bêtir tekûz bibe gelek kesê ku ji herêmê cuda cuda hatine teksta berhev dikin, fikr û nêrînê xwe dinivîsînin, bi kesê herêmê cuda cuda re hevdîtina çê dikin, not digirin û da ku dawiyê ew xebatê xwe bînin berhev û van xebata bikin yek jê du tişta derxînin. Yek alfabeyekî bo zimanê Kurdî serrast bikin û di du bi vê alfabeyê ku piraniya wan
ew alfabe dixwazin alfabeyekî latînî be bi vê alfabeyê organekî kulturî edebî dest pê kirin kovarekî rojnameyekî kulturî edebî derxînin hawar encama vê lêgerînê de de encama vê xebatê de derketiye holê Kurd alî leşkerî de têk çûne da ku hewara xwe bigihînin nav gelê Kurdistanê bigihînin dinyayê seha rewşenbîrî da seha çapemeniyê da dest bi vê xebatê dikin loma hewar û di vê pêvajoyê da berya ku hewar derkeve gengeşiyê berfireh çê dibin li ser alfaba latîniya Kurdî Nureddin Zaza di bîranînê xwe de dibêje dema ew kekê xwe Doktor Nafîs dawiya 1929 yani serê 1930 dibêjin em çûn binxetê reviyan çûn binxetê li Diyarbekirê bûn dibêje em çûn mala Zülfü Axa dibêje dema ku em wê derê bûn her şev rewşenbîrê Kurd giragirê Kurd di wê derê berhev dibûn babeta serekeya cemaatê em bêjin guftûgoyê wan teraqa wan alfabeyekî ji bo latînî ji bo zimanê Kurdî ser tîp û ew kin vê alfabeyê hejmara herfê wî bi çawa be çend tîp bin ev tîp dibe ev nabe ew dengeye ev deng tune gengeşî ser alfabeyê berdewam dike dibêje ez bi xwe cara pêşî bû rastê sohbetê bi vî rengî hatibûm ku gelek rewşenbîrê zanayê Kurda tevlî vê ew kebû dibêje Celadet Bedirxan ku dawiyê wê bibe kirîvê Nureddin Zaza yek ji van kesa bû ku bi zanîna çend zimana û her wiha bi kulturekî berfireh berdewamî di van gengeşiyê de fikrê xwe taybet di anî zimanê û di nav van gengeşiyê de kesekî diyar bû di encama van gengeşiya da kovara hewar û di hewarê da alfaba latîniya ku hatiye bikaranîn ew alfaba derketiye meydanê alfabe ku zelal bû li ser alfabeyê lehev kirin îjo ji bo ku ew alfabe bê tetbîkkirin di sehayê de dest bi weşana hewarê kirin em dibînin dema ku em bala xwe bidin nav kovara hewarê heta hejmara 23 jî hin dengê alfaba Kurdî cuda cuda hatine karanîn yani dengê tîpê alfaba Kurdî yê cuda hebûne hejmara 24 şunda mesela daxuyanî daye dibêje dengê k û q mesela ew vê hejmarê şunda bi vê awayê wê bê bikaranîn bi vê awayê em dibînin ku gengeşiyê ser alfaba Kurdî jî di nav rêza hewarê de heta hejmara çapkirina hejmara 24 jî gengeşî dewam kirine ji ber ku demek iqna nebûne ku hinek alî heta hejmara 24 bi vê awayê hatiye piştî hejmara 24 ew guhartin hatine qebûl kirin yani em karin bêjin kovara hewarê encama vê gengeşiyê derketiye meydan li vir pirsekî heye demek ku ew kar dikin li ser alfabeya Kurdî li Rusyaya jî li Moskova li zankoya Moskova alfabekî din heye gelo haya wan ji wî tune biye ku li ser wî berdewam bim ya jî peywendî nebiye me dikare çi bêje bêguman li gor nivîsandinê ku paşê hatine nivîsandin haya wan hebûye çünkü ew xebata berya wan dest pê kiriye lê têkiliyekî wisa germ çûn û hatin dan û sendina materyal ez bawer dikim ne bi hêsanî bûne çûn û hatin kêm bûye gihîştina van materyala kêm bûye lê haya wan ji vê xebatê hebûye belê devam ke kerem ki belê yani hewar
15 گلانا 1932 دست به وشان دکه لشامه چاپخانه تراقی دا به ریوبریا مینی جلادت بدرخان به چاپ کرن چاوا کومگو هوار حتی هجمارا 23 الفابا لاتینیا کو بکارتینه زلال دبه و 24 شوندا او الفابا لاتینیا کو لهواری هاتیا بکارانین کم زده دگل هنک وارتنه پیچوک حتی ایرو الفابا لاتینیا کو ام بکارتینن او الفابا بویا پاشی سر وی الفابا تیپی نو هاتنه زیده کرن لی آخر بنگه اوه بنگه اوه بالتایبتی او الفابا و کوی دمی هاته قبول کرن پشتی وی جبو نویساندنا کرمانجی و سورانیا به تیپ عربی لسر وی هن دنگ نو هاتن زیده کرن مثلا سورانی جبو دنگ ستور و جبو هن دنگ دن هناك شكل نو دانين امكان بيجن كو الفابا لاتينيا و الفابا عربيا كو ايرو تي كارانين كم زيدا جوي دمي حتى ايرو هاتيه جخوا هجمار 23 هجمار پیشی هواري هم بالفابا عربي هاتنه چاپ کرن دست بکی هم با الفابا لاتینی هاتنه چاپ کرن هم دبینن کو پشتی هجمارا 23 الفابا عربی بردانه تنه با الفابا لاتینی یعنی پشتی کو او زلالی چه دبه ناب براوانده تنه با الفابا لاتینی کووار هواری تی چاپ کرن کووار هوار سر هف 57 هجمار هاتنه چاپ کرن دست پیکا چاپا هواری 15 گلانا 1932 دست پی کربو لی هجمارا داویا هواری 15 طباقه 1943 دا هاتیه چاپ کرن اگر لگور فریودا خواه او کووار باتانه چاپ کرن 15 روژا جارکی به سدان هجمار کووار داد چاپ کرن مخابن وکی گلک وشان کردی روزنامه و کووار کردی پریودا کو دیار کربون گورا وی پریوده نکاری وشان خو بردوام بکه حتی هجمارا 26 پریودا دستپیکی دوام کرد لی 26 شوندا ده هجده طباقه 1935 دا هجمارا 26 هم دبینن که ده هجده طباقه 1935 دا هاتیه چاپ کرن و شوی شون وجین نزی که 6 ساله نابردایه 15 نیسانا 1941 دا هجمارا 27 هاتیه چاپ کرد بله جبرویه که او دیار دکه که 32 حتی 43 یعنی نزدیکی 11 سال وشانا هواری دوام کریه دوان 11 سالا دا 57 هجمار هاتنه چاپ کرن هجمارا داوی 15 طباقه 1943 دا هاتیه چاپ کرن او جی بمن ده نشاندان کو کووارا هواری با اواکی پریودیک نکاریه وشانا خو بردوام بکه بگمان سبب سرکه و یکی روشا آبوریا و دمیه هر وها پروبلم سیاسی جی هبون این کو هوار درد خستن دنابر اوان دا جی گنگشی هبون و پروبلم آبوری جی هبون جبر و یکی هوار سرف 57 هجماراتنه چاپ کرن و دناف دا گلک
nivîskarê Kurd gelek babetê cûr bi cûrê wê demê hatine gengeşîkirin. Belê. Belê. û naveroka wî jî her ziman, edebiyat, çand, huner, çîrok, helbest. Belê. Di nav hewarê da yani nivîs ku em biçin ji nav wî derketin bi saeta meriv nikare derkeve lê Nexêr. weka tema babet tiştê ku hatine nivîsandin piranî li ser kîja babeta mijara hatiye nivîsandin meriv kare basa wan mijara bike piranî li ser ziman û netewe yani giringiya zimanê Kurdî, perwerdeya bi zimanê Kurdî, xwendina bi zimanê Kurdî berdewamî hişyarî hatiye dayên û berdewamî li ser vê babetê nivîs hatine nivîsandin. Alfaba yekemîn alfaba latîniya Kurd bi vir hatiye ceribandin. Vê zimana Kurdî ya ku paşê bi Celadet Bedirxan û Leskot ser dixabitin tekûz dikin weka kitêbê didin çapkirin. Destpêka wî jî di vê pêvajoyê da beş bi beş di nav kovara hewarê da hatiye çapkirin. Beşekî wî yê mezin. Belê. Em mamoste dixwazim yekûyek em nîskarê wan bi nav bikin. Belê. Kî têda nivîsandiye belê. Belê em ê wî bêjin beriya wî temayê ku hatine nivîsandin em basa wan bikin. Alfabe û rêziman me got di vî çarçoveyê de ji xwe di vê kovarê de hatiye ceribandin, hatiye tetbîkkirin. Digel wî ferhengoka hewarê yani her carê ferhengokekî piçûk bejmarê hewarê ra hin peyv û termê ku mana wan bi Kurdî hatiye şirovekirin evana di nav hewarê da hatine belavkirin. Digel wî edebiyat û folklor babetekî girîng e bi taybetî edebiyata gelêriya Kurd û her wiha çîrokê modernê nû di nav hewarê da hatine nivîsandin. Folklor ji dengbêjê Kurd ê wê demê binxetê ji dengbêj hene kilam û çîrokê ji dengê wan ji devê wan berevkirina nav ê ku ji parçeyê dinê Kurdistanê bo kovarê hatine şandin ev hemû di nav kovarê da hatine belavkirin, hatine çapkirin û her wiha em bêjin em bi münasebeta kovara hewarê divê bîranîna Nûreddîn Zaza jî bêkirin. Nûreddîn Zaza yek ji qadir û qelema herî ciwanê hewarê bû ku di nav hewarê da çîrokê terza nû, terza modern dinivîsa. Ew babetekî balkêş e divê meriv taybetî basa Nûreddîn bike. Danasîna klasîkê Kurdî ku heta wê demê hatine çapkirin, ê berê hatine çapkirin danasîna wan klasîka babetekî din e di nav kovara hewarê da. Wergerandina berhemê biyanî edebî û biyanî portreyan cardin babetekî din e nav kovara hewarê da portreyê biyaniya jî hene portreyê navdarê Kurd jî hene. Digel vana tarîx û ernîgariya Kurdistanê mesela rêzenivîs hatine nivîsandin bi navê tarixa Kurd û Kurdistanê û wekî dî jî cûr bi cûr babetê cûr bi cûr dibin sernivîsa tarixa Kurdistanê de hatine belavkirin û divan nivîsandina bi taybetî jî girengî dane coğrafya Kurdistanê danasîne coğrafya. Belê. Jiyana civakî û neteweyiya Kurd mijarekî din bû, babetekî din bû di nav rûpelê kovara hewarê da hatine nivîsandin numûneyê wan hatine dayîn. Kitêbxaneya hewarê bû danasîna kitêban û kitêbê ku weşanxana hewarê
بخوا چاپ کرنه تایبەتی ئەم بێژن ئەمزانن وێ دەمێ کتێبێک و هەوارێ چاپ کرنە کەتنە وانە ناف تورکیە هاتیە قەدەخەکردن بەریارنامە دەرخستنە گوتنە ئەف کتێبێک و لە بنخەتێ لە سوورێ تێ چاپکردن رێ نەدن بلا نەکەون ناو سینۆرێ دگەل وی نامەین خوێندەڤانە چار عالیە کوردستانê name çûne ji hewarê re ew name di nav rûpelê hewarê de hatine belavkirin pêşniyar hene babetê cûr bi cûr hene em bêjin kilamekî çîrokekî hatiye belavkirin gîştiye berdestê xwendevana xwendine versiyonê wanê aliyê wan wê kirine kêmanî gotine pêşniyarê xwe gotine bi vî awayê em dema ku bala xwe bidin nav pêncî heft hejmarê kovara hewarê em dibînin ku babetê cûr bi cûr nivîsê balkêş hatine nivîsandin ji nav vana nivîsekî herî giring jî wergera Qur'ana pîroz e bo zimanê Kurdî ku Kamuran Bedirxan bixwe vî wergerê çêkiriye û her wiha helbestê wî hene nivîsê wî cûr bi cûr hene evana giş di nav rûpelê hewarê dana servan babeta nivîsê cûr bi cûr hatine nivîsandin servan nivîsa tasnîfkirina wan xwendina wan gengeşiya li ser wan babetekî dine meriv kare van nivîsa babet bi babet tasnîf bike û ser wana tiştê bernameyê cuda bikin kî nivîsandiye nav hewarê de em dema ku balaq didin nav nivîskarê hewarê em dibînin ku ê ku nivîsandine kîne Celadet Bedirxan ji xwe xwediyê hewarê ye nivîsê wî berdewamî hene Rewşen Bedirxan ku dawî bibe hevjîna Celadet Bedirxan nivîsê wî hene Doktor Kamran Bedirxan birayê piçûkê Celadet Bedirxan nivîsê wî hene Osman Sebrî Qedrî Can Jigerxwîn Mustafa Botî Qedrî Cemîl Paşa Nureddîn Zaza Lawê Findê Ehmed Naim Hesen İşyar Bişarê Segman Nêrevan Reşîdê Kurd Tewfîq Wehbî Evdilxaliq Esîrî Şakir Fettah Hevindê Sorî Pîrot lawekî Kurd û wekî dî gelek kesê ku di nav rûpelê hewarê de nivîsandine hene ji nav vana Celadet Bedirxan di nav rûpelê hewarê de bi navê cuda cuda gelek nivîsandine bi çi nava Celadet Bedirxan nav rûpelê hewarê de nivîsandine bi navê Herekol Ezîzan Xweyî Hewarê Hewar Stranvan Bişarê Segman Stranvanê Hewarê Bavê Cemşîd û Sînemxan Celadet Bedirxan bi van nava gişa di nav rûpelê hewarê de nivîsê cûr bi cûr lêkirine belê bi vê hewayê em karin bêjin pirsekî ewkek heye li wê te bas kir ku wergera Qur'anê Qur'an werger nivîsandine ya me Qur'anê bi tîpê latînî nivîsandine Kurdiya wî ya bi tîpê latînî Kurdiya Qur'anê bi tîpê latînî belê wergera bi tîpê latînî baş gelek spas tesvîra wî ya bi tîpê latînî yani tesvîra wî ya bi tîpê latînî tefsîre yani erê tefsîre belê em me hewarê ew bû ez bawer nakim tiştekî ji hewarê ku em ê dî ew bikin em derbasê ew ê bibin ronahiyê bibin ji ber ku wextê xwe ancak em rind bikar bînin belê belê me mecbûr dibînin bi kurtayî basa hin babeta dikin piştê ronahiyê yani sînorê ku me danî bi asil 1932 bû ji bo me ew bernameya ku bi cenabê te re em çê dikin me got ji Rojnama Kurdistanê heta hewarê lê ew ronahî roja nû û stêr jî bi girêdayê pêvajoya hewarê hatine çapkirin di vî çerçeveyê de baskirina van kovara jî girîng e bi dîtina min li ser vê zincîreyê
مروانا وک حلقه زیده بکه پشتی هواره کووارا دنا کو عالی جدالت بدرخان و هاتیه چاپ کرن روناهیه یکمین هجمارا کووارا روناهی یکی نیسان 1942 لشامه هاتیه چاپ کرن بله پریودا وی کوواره جمعه جارکی بویه وکا پیوکا وینهیا هواری هاتیه چاپ کرن هوار دما امبالاغ ددن ناف هواری دا وینه گلک کم بون جبر کو وی دمه چاپ کرنا وینهیا دو آلیا و زحمت بو یک وینه بری وک کلیچه دهاتن آمده کرن و پاشی وان کلیچه وینه دهاتن چاپ کرن جبوه که به مصرف بو گران بو او یک یاد دو آموری ام بیجن وینه کشیه ام بیجن لابراتوارا چیه کرن آوانه جبر کو وان آلیا دا آلی تکنیکی دا خوتا وان کیم بو روشا وان نمساید بو هوار تیدا وینه گلک کیم لی روناهی نوسایه روناهی دما کو دست بوشانه دکه ام بالا بدن وی پیواجوی یکی نیسان 1942 دما کو شر دویمین دنیای گر بویه دوی پیواجوی دا روناهی هاتیه چاپ کرن او وینه ناوا روناهی دما کو پربونا وان وینه هم برچاوی خورا بگرن او در تی میدانه کو بله روناهی وی دمه آلیکاریه کی تکنیکی جدروا گرتیه ممکنه دیگل آلیکاریه تکنیکی آلیکاریه که مادی جی هبه کو کاریه اوقاس وینه دناو کوواره دا چاپ به یعنی گرانیا روناهی لسر وینه یا بویه لسر برگی پیشین کوواره درباره داناسینا کوواره دا بشیوی کنیاوی دا وها اول من روناهی بین اکرانه اره خودی و گریننده برپرسیار میر جلادت بدرخانه لشام سوریه دی چاپخانه سبات دا هاتیه چاپ کرن و شارع روناهی راست دما شر دویمین جیهانی هاتیه درچونا هجمارا یکی روناهی راستی هجمارا 42 یا هواره تی روناهی به تکنیک و ناوروکا خواه کوواره کی جدا بو و جیین بریا خواه کوواره کی پر وینهی بو تنه ده هجمارا یکم دا 27 وینه هاتنه چاپ کرن جوان 27 وینه یا یک جه وینه کی کردایه کومکی گوواندگیری کردانه یه دن همو دربار شر دویمین دنیای دایه روناهی لسر هف 28 هجمار هاتنه چاپ کرن هجمارا 28 ده آدار 1945 دا هاتیه چاپ کرن جخین چند هجمار داوی هجمار سرکه به اوائه کی سیستماتیک ده دما خودا هاتنه چاپ کرن لی هجمار داوی 16 روپلن هن هجمار 20 روپلن هن هجمار دنجی 24 روپل هاتنه چاپ کرن بله 5 هجمار پیشین روناهی بگشتی لسر نوچه و آگدارین شر دویمین پشتی وی ام دبینن پی در پی لسر کردا لسر چاندا کردی نویس جور به جور تینا بلاف کرن او یک جی نشانا وی اکیه کو او پشتگیریه کو جروناهی راحتیه جعالی کاغذ جعالی تکنیکی و یک او که دانیه بروان کو دوی بگرانی باسا شر دویمین دنیای بیتا کرن دگور پولیتیکا هیزی سردستی وی دمی فرانسا و انگلتره لحرمی بله
دوی چرچوه دا دما کو ام بالا خوددن ناو روپل رونایی جاردن ام دبینن گلک نویسکاری کو ده هواره دا نویساندنا ده ناو رونایی دا جی نویسه وان هاتنه چاپ کرن کینه اف نویسکار جلادت بدرخان جخو یک جی خودی هواره بود وی به مخلاصی وکی بشار سگمان هرکل عزیزان باوی جمشید خبر گویز و نیروان نویسی جدا جدا ناو روپل هواره دا نویساندنه دگل جلادت بدرخان عثمان صبری جگر خوین قدری جان حسن هشیار لاوت خلیل گنجو قادر فرمان حسن مستی اسماعیل سرحدی سلیمان فرحو حسین پریخان صبحی دیاربکر عبدالعزیز متوار ملی شوزی او وکی دی بوان ناوا نویست ناو روپل کووارا روناهی دا حتنه چاپ کرن روناهی بوی آوائی وکی مگو 28 جمار حتنه چاپ کرن لسرف دوی چارچوه ایدن بله مامۆستام دەربەز ڕۆژان و ببن وەختی مەژی مە وەختیژی کرا بله پشتی رونایی کووارێکی وێ دەمێ دەرکەتیە یەک ژێ ڕۆژانویە ڕۆژنامە وەک ڕۆژنامە هاتیە چاپکردن ڕۆژانو سسێ گولانە 1943 دا دەست bi weşanê kiriye li ser hev 73 hejmar hatine çapkirin her hejmarekî wî 4 rûpele 2 rûpelê pêşî bi kurmancî û 2 rûpelên paşîzê bi zimanê Fransî hatine amedekirin hejmara dawî 2 rûpele bi zimanê Fransî hatiye nivîsandin û 27 gulana 1946 da hatiye çapkirin ji aliyê teknîkî ve ew jî teknîkekî modern hatiye amedekirin xuyaye aliyê teknîkî da şertê wan gora hewarê gelek pêşketî bûne wekî ronahî di nav roja nû da jî gelek nivîs gelek wêne hatine çapkirin di hejmara yekemîn da bi sernivîsa merheleyê yanî ji bo nivixandina demê nivîsekî hatiye belavkirin nivîskarê vê nivîsê Celadet Bedirxan e ew di nivîsa xwe da wiha nivisandiye tehlîla wê demê kiriye dibêje li dinyayê ji me kêmtir kes nemaye heçî millet hene tev de bûne dewlet û hikûmet xudan kitêb û dibistan bi tenê em milletê Kurd bişûn de mane reben, feqîr, nezan, belengaz di destên xelkê da lehîstok xelkê hevsa xelkê hevsara me kiriye destê xwe li gora kêf û menfeta xwe berê me ji bakur didin nîvro ji roavayê didin rojelatê ji lewra divêt em jî bixebitin xelkê xwe hînê xwendin û nivîsandinê bikin berê wî bidin tav û ronahiyê heçî merhela ku em îro têdana merhela a û bêyê ye heke em me dil kir em divê merhelê ra zû dikarin derbas bibin ji ber ku hînbûna a û bêyê ji mehekî bêtir najo nivîsekî wisa destpêkî nivisandiye Kamuran Bedirxan xwediyê rojnama roja nû bû rojnama roja nû ya ku dikeve nav rojnama roja nû serhev heftê û sê hejmar çap bûne cardin dema ku em bala xwe bidin naveroka rojnameyê em dibînin ku gelek meqale stran dûrikên cûr bi cûr helbest çîrok rêzewerger têda hatine belavkirin her wiha nûçeyên ji Moskovayê Londrayê Washingtonê Parîsê Berlînê Kahîreyê Cezayirê İtalyayê Delhî Zûrîh û
cur bu cur paytaxt dünyayı cuda cuda nûçe hatine belav kirin. Nivîskarê roja nû kî bûn dema min bala xwe bidin em dibînin ku Kamran Bedirxan, Celadet Bedirxan, Qedrî Can, Osman Sebrî, Roger Leskot, Kaka Emin Hwêzî, Celal Cemil, Abdülhamid Mehmed, Subhiye Diyarbekirî, Sebrî Serhedî, Reşîdê Kurd, İbrahîmê Metînî, Mensur Şelîta, Süleymanê Merciyê, Melê Gerdî, Kevnezan Ezîzê Merziak û Hesenî Şiyar û wekî dî di nav rojnama Kovarê da roja nivîsandine. Yani ew nivîskarê ku di nav ronahî da nivîsandina piraniya wan di nav roja nû da jî nivîsandine. Belê. Di vê pêvajoyê da weka pêveka roja nû kovarekî din hatiye çapkirin bi navê Stir. Salê hejmarekî hatine çapkirin. Serev sê hejmar hatine çapkirin. Her hejmarekî çar û pele hejmara pêşîn duşema şeşê Kanûna 1943 da hatiye çapkirin. Em dema ku bala bidin nav Stêrê da hejmara yekemîn da danasîna paytextê Fransayê, danasîna welatê Fransa û paytextê Fransayê û her wiha rûpela pêşîn da danasîna Jean d'Arc xelaskara Fransayê nivîsekî berfireh hatiye lêkirin. Ew bi vê awayê hejmara sisê di bîst û di doyê çiriya pêşiya 1945 da hatiye belavkirin. Di vê hejmarê de motoya ser rojnameyê bi vê awayê hatiye nivîsandin. Welat berî her tiştî. Yani her wekî bêje her şeyden önce vatan. Yani ew slogan hatiye nivîsandin. Mîna ku Türk dibêjin önce vatan. Herê bi vê awayê motoyekî hatiye nivîsandin. Têda nûçeyekî balkêş de danasîna radyoyên Kurdiyên ku wê demê Belê çar radyoya. Çar radyo navê wan daye danasîna wan kiriye. Radyoya Beyrûdê, radyoya Bexdayê, radyoya Kurdistanê û radyoya Azerbaycanê danasîna wan kirine û şîret kirine ku Kurd godariya van radyoya bike. Li vir radyoya Kurdistanê li ku biye mamoste? Radyoya Kurdistanê Mehabadê. Dengê Kurdistanê. Wê demê radyoya Dengê Kurdistanê li Mehabadê sal 1946 radyo li wê derê deng bi weşanê kiriye. Ev her çar kovar rojname kêm zêde di dawiya salên 1945 da çapkirina wan tê rawestandin. Ev jî bi me dide zanîn ku hawarnetê de ew sê kovarê din di pêvajoya yani ronahî roja nû Stêr di pêvajoya şerê duyemîn da hatine çapkirin. Yani di konsepta şerê duyemîn da hatine çapkirin. Bi dawî hatina şerê duyemîn bûye bi dawî hatina çapkirina van kovara jî germayiya şer xelas bûye. Demek navme da jî ew germayî sis bûye çapkirina wan jî xelas bûye. Lê bi tevî her tiştî di nav van kovara da gelek materyal hene. Divê li ser van materyala ser tasnîfkirina wan xebatê cûr bi cûr bêne kirin û em karibin da ku karibin jê baştir îstîfade bikin. Ew nivîsê serekeyê beşê cûr bi cûr rê edeb û kultura Kurdî ne nivîsandina moderna Kurdî ne ji ber vê yekî divê xebatê hîn berfirehtir li ser van kovara bête kirin. Li ser babet bi babet programê wek îro me kir
سر بابت جو مثلا ناوان کووارا چیروکا کردی دوی اوای بابتکی تایبت مرفکاره چیکه و وکوی سر زمان سر الفابه سر دیروک سر جغرافیا سر بابت سر فولکلور چاتیان انسانن داناسینا وانا همو بخوات تایبت ممکن دبه هیوی دکم جوان مینو دوی وارده بالا خو بدن وان مجاره و خواتی باشه مامۆستا ئەنەزانم کا پرسەنە یاتنەنە کا پرسێکی هەبیە و بینەوەرە ئەکرانێ مستەفا ئاکش دەمەک و کۆڤار دەردخستن چ جوڕێ زەحمەتیەن دارایی و معنەوی ژیان بوونە عەجەبە تێگەیشتی یعنی چ پرۆبلەمێ وانن دارایی و معنەوی چ بوونە دیارکە li pêşiyan hebiye yan na? Bêguman yani em ji maneviyatê dest pêkin carekî evana ê ku van kovara derxistine giş kadroyê siyasî bûn. Piştî têkçûna siyasetê dest bi xewata rewşenbîrî kirine carekî ji alî sernekeftina armanca siyasî da maneviyatekî darbekî girîng maneviyata wan girtiye û her wiha divê demê de problemê aborî hebûn pêşiya wan da Kurd bi xwe bi giştî zayıf bûn aboriya wan ewka wan kiryarê kovara belavkirina wî problem bû van kovara bi firotinê nikaribû xwe fînanse bikin ancak bi piştgiriya hin kesa dihat çapkirin em zanin yani kesî ku wê demê piştgiriya van kovara kirine cardin kesî siyasî ku wê demê di nav tevgera Kurda cî girtine piştgiriya wana ew kovar derketine û piştgirî her wekî me got ji Fransa hatine girtin ku wê demê dewleta mandatera Sûriyeyê bû rewşa aborî jî ne baş bû bêguman yani bawakî jî bixwe jî ne azad bûne ji ber ku bandora siyasî heye li ser wan bandora Fransa heye İngiltere heye di rewşekî wisa da derxistine elbette ji aliyê derûnî ve û darayî ve de problemê wan hebin em bala xwe dema ku bidin em dibînin ku çi qas Celadet Bedirxan çi qas hewl daye bi taybetî ji bo ku kovar derkeve gelek cara jî ji her kesî jî alîkarî nedigirtin gelek cara teklîfa alîkariya ku dihat kirin jî ji bo ku ser kovarê gengeşî münaqeşeyê ew kişê nebin evan teklîfa jî red kirine aya me ji van teklîfa jî heye lê axir Celadet Bedirxan ji bo ku kovara hewarê yan jî wek xebata kovara hewarê xebata kulturî dewam bike xwe mecbûr dît ku xebat bixebite çi bû çû zeviya hevalekî xwe zeviya wî erdê wî girt da ku wê çandinî bike ji vî çandiniyê wê pere bidestxîne wî pere wê xebatê nû bike mixabin dema ji bo avdana çandinî bîr kolan ew bîr ser wî da hilweşiya bi vê awayî pêncî û yek saliya xwe de Celadet Bedirxan di bin bîrê da ma fetisî ji bo jî navê bîrê me bîra qederê ew bîr bû bîra qederê û bû dawiya jiyana wî jî ew jî nîşan dide ku evan kovara di demên çi qas yani rewşa aboriya demê çi qas tengav bûne dema ku van kovara derketine û her wiha rewşa kadroyê siyasî û rewşenbîrê Kurda jî ne baş bû problemê aboriyê gişa hebû yani bo wî alî aborî jî alî maneviyatê jî di pêvajoyekî teng ra derbas bû tevgera Kurd û rewşenbîrê Kurd Belê mamoste ez bawer nakim êdî pirsine mane û eger gotinê te dawiyê hebe çünkü me wextê xwe jî temam kir 5 deqe şinde hevalek din dê were bername çêke Belê gotinê dawî bawer dikim bi vê bernameyê ew rêza bernameyê ku cenabê te saz kiribû wê bû bernama dawî me jî wisa gotibû heta
سال 1902 هواری و اف کوواری روناهی روجانو ستیجبر کو بگریدای پیواجویا هواری بو ما باسوان کر لی باور دکم دوی فرماتا کو دیار بو ما باسا روجنامه و کوواری کردی کرن دوان 35 سالا دا او تمام بو او برنامه میا داویه دوی مجاری دا برنامه میا دوی مجاری دا برنامه میا داویه همه ده گلک ورم با هم ماموست اره یعنی تدی تشکو کاری مبه تشکو جمبه البت تشکو نه کاری مرف به مرف گرک تبلی هر تش نبه yani tişeku eme ve beguman hizmeti kuhun dikin evan hizmeta giringin îro roj dîmen û em bêjin ragihatin pir giring e gelek Kurdê me bi xwendinê nizanin nivîsandinê nizanin lê dema ku dîmen û deng be axaftin be ew bi rehetî tê digîjin ev ji vê alî ve jî ew xebatekî hêja ye bêguman tişê ku ji me bê em jî hemû aliyê Kurd hemû zemînê ku çêbin û ji xebatê me tişê ku em karibin gotinekî hebe em bêjin em ê jî gotina xwe bêjin gotinê xwe bi xebatê xwe em ê piştgirî bidin van xebata Belê mamoste gelek spas mala te ava bawer neke ku em dev ji te berdin em ê carna dîsa gazî te bikin bi mijarê cuda carek din dibêjin mala te ava gelek hebî û bi hêviya serkeftinê û berhemên nû em hêvî dikin ji cenabê te û ev ava peryodekî ku di çarpel medyada me bername çêkir ji bo jî carek din spas dikin û em hatin dawiya bernama xwe berê bînerên çarpel medya îro jî me bernama xwe bi mamoste Saîd Veroj nivîskar û lêkolînerekî bi rastî Kurd û di cî daye û gelek berhemê wî hene hûn dikarin wan berhema ji pirtûkxanên Kurdî teva da bibînin jê sûd werbigirin û carek din em spasî wî dikin û spasê webîneran dikin heta demekî din heta çarşemekî din bimînin xêr û xweşiyê de